خۆشەویستان ئازیزان ئەم کاتتان باش لە هەر کوێیەک هەن ساغ و سەلامەت بن. ئێمە لەم پرۆگرامەیە لەگەڵ بەڕێز کاک ئەکرەم ڕۆژنامەوان لە ڕۆژاوای کوردستان گفتوگۆکەین لەسەر ئەو ڕەوشەی کە ئێستا هەیە لە سووریا. گفتوگۆکەین لەسەر وتەکانی تۆمبارات، گفتوگۆکەین لەسەر ئەو هەواڵانەی کە لە میدیاکان بڵاو ئەبنەوە لەسەر بابەتی پەیوەستبوونی هێزەکانی قەسەد لەگەڵ وەزارەتی ناوخۆی سووریا. کاک ئەکرەم ئەم کاتت باش. باش سەرچاوە. کاک ئەکرەم ئێستا ڕەوشی سووریا چۆنە؟ بەڵێ سپاس بۆیوە مەها سووری گشتی دە فەودالیزمێکێدا ژیان دکێ بەرێت قەیرانێکێدا ژیان دکرد دەمێ بەعاس لێنها کەتیە فەودەیەکی پر ئالۆزدا ئەو ژێت ئەنجامێ سیاسەتێن شاشیەک و لێ دژی سووری تێنە بکارانی تایبەت پشتێک و هەتەشی هاتە سەر دەسەڵاتداریە، یعنی هەر کەسی زانێ هەتەشی کێش کوور هاتیە چاوە هاتیە، یعنی هەتەشی بنگەها خۆ قاعیدێ بوو پشترە بوو داعش پشترە بوو هەیئە تەحریر الشام و هەروەها بەردەوام کرد حتا گەهاوێ ئاستێ، یعنی حتا بە ئالیکاریên hinek hêzên navnetewî hêteşê di çend roja da geha ser desthilatdariya Şamê û li Şamê serwerî kir. Yani her kesekî hêvî û umûdî wî hebûn ku Sûrî ber bi aramiyekê ve biçê pirsgirêka Sûrî werê çareserkirin hilweşandina rejîma Baas re her kesî kêfxweş bû. Rûmê me destpêkê de jî zanîbû ku ev kêfxweşî yanî wê encamekî baş neyêne ji ber bingeha Heteşê me zanîbû kiye çiye çawa ye. Lê hêjî hinek hêvî hebûn ku encama mudaxeleyên ku hatî kirin re hinekî rewşa Sûrî baş bibe ji ber ku 14 sal krîzekî pir mezin de jiyan kir. Lê mixabin Sûrî derbasî qonaqekî nû ku ew jî karin bêjin qonaqekî fewda, yani nav Sûrî fewdayek dikê. Piştî Heteşê hate ser desthilatdariyê hinek wisa hêvî gelê Sûrî kirin, ew jî got em ê gela biparêzin, em ê Sûriyekî aram hewl bidin, bi ava bikin, mudaxeleyê kesî nekin, em nahêlin hêzên dordorê jî mudaxele nekin, lê mixabin ev hemî di asta gotebota wan. Lê di asta pratîkî de bi zihniyetekî tekreng jiya Baas kambaxtir ve Sûrî de hata pêkanîn, di serî de derheqê Tayfeya Alewî de komkujiyên pir mezin hatin pêkanîn, gund hatin wêran kirin, bi hezara qete kes hatin kuştin, ciwan, zarok, jin, ev jî di astekî pir mezin, di astekî yani aynî çawa Daeş li serê êzîdiyên Şinga pêkanî û li serê Alewiya pêk hat. Piştî wê ne hinek murşidî ku ew jî wek pêkhateyên kêm di Sûrî de derheqê we de jî hinek necatperestî hata meşandin. Piştî wê nal durzî dest durziya hatin kirin. Ha ji qetilhamên li ber avê li Sahel Ladiqiyê wana derheqê Alewî de heta niha têne pêkanîn lê veşartîne. Kes ragihandin bal zêde nakişîne, tenê ragihandina azad car carna gorî imkanên xwe derfetê xwe hinek agahî digire. Piştî wê derbasî durziya bûn. Ev durzî jî ku nêzî navberê 800,000 heta milyonek kes e. کاک ئەکرەم ئێستا لە دەست پێکیدا عەلەوی هێرشکردن یا گروپی بەدەوی سەر بە ئەحمەد نا يعني نها از بحثا علوية بكن يعني ملي برآوي يعني جروبين بسر استلاطة شامي و ايريش كرن يعني اف كسين اوزباكستانوي بون و كسين كو تندرو بون ايريش كرن لان هاد مسألة درزية دا بارتكم من بحثاويت كن يه ايريش كري يعني اف چند جارات خوازن مداخلة سويدا بكن جارة أول محاولدان مداخلة هاتن كرن إسرائيل نهش جارة دوية دملي أشرفية وصحنايا دا كو أف شامد من أول دو تاخين شامي رسان
درزیانە ێریش هاتەکردن قەتەڵام دوور دەژی هاتە پێکانین جروبي هون گوتن جروبي گروپێن هەواڵە کرام هون جروبي میلیشیایینە کیژان هون جروبي بەدەوی میلیشیایینە هێرشکردنە سوێدا یعنی ئەزین هاوەرم سەروێژ بەرک و بەری وێ هەنێک تش چێ بنێ گەرەک ئەم ئیزاح بکەن حتەم کاربن وێنا باش بدن ناسین یعنی لە هەوڵدان هاتەکردن دمرێ دەسەڵاتە شامێرە یعنی حکوومەتە ئەحمەدی شەرارەک و سوێدیا یعنی درزیە تەسلیم بگرێ لە ئەشرەفی و سەحنایە هەنێکی عێریش کردن و درزی لە وردمان هەنێک مداخەلە هاتن کردن هاتە سەکناندن جارێکە دی هەوڵدان دەرباسی سوێدا ببن درزیان نەهێشتن نەها vê carê di rêya bedewî re qaş û binavê bedewî yanî bedewî ew hêza xwe ya mezin tune ne çek cebxaneyekî wisa mezin destê wa de tune ev jî bi alîkariya destekdayîna Ehmedî Şerê yanî desthilata Ehmedî Şerê ev êriş têne pêkanîn ji bo ku durziya teslîm bikirin yanî ev projeyekî dane pêşiya xwe kêmnetew taîfeyên heyî yek bi yek wa tune bikin wa teslîm bikirin niha vê siyasetê dixwazin derbarê durziya de pêk bênin û heta niha jî xwe hûn dibînin ev cariya di jî durziya êriş tê kirin niha jî xwe şer û pevçûn heta niha jî dewam dikin هەواڵە کرام ئەو هون گروپێکە لە سویدا هەنە گروپی دروزی ئەم چەکدارێ دروزی هون گروپی میلیشیایینە یا سەر بە دەسەڵاتی شامێنە Grupê êrişî durziya dikin min got qaş û serbixwana dinanasîn lê serbixwan nînin yanî min got jî cebxaneyên destê wa ew hêza wa ya pir mezin tune ye yanî ev cebxana milê lojîstîk hemî grupê desthilatê Şamê ve destek didin ewa çima ji ber berî çend rojan hevpeymanek hate girêdan agirbas çêbû ku hikûmeta Şamê derbasî hundir wê Swêda bibe dema derbas bû qetil'am derheqê gelê Swêda de pêkanîn gelên Swêda tune kirin konkûjiyên pir mezin pêkanîn yanî gorî daneyên ha zêdetirî 1500-2000 kes hatiye kuştin yanî yanî dîmenê ser sosyal medya belav bûn belî bû ev jî diyar dike ku yanî eşkere ku alaqeyekî pir xwert navbera bedewî û desthilata Şamê re ya Ehmedî Şerê re heye کاک ئەکرام تۆمبارەک دەبێژە قەسەد دەبێت لەگەڵ دەسەڵاتی شامێ ڕێ بکەبێ ئەم ڕێکەفتنە چەوەنە niha berê hevpeymanek hatiye darxistin dihê adarê ji heşt xala pêktî ew jî rê û rêbazên hêzên Sûriya Demokratîk çaw beşdarê nav hikûmeta nû de ya Şamê de bibe di serî de ji xwe xalekî wayê sereke gerek şer werê sekrandin gerek beramberî nethewa beramberî pêkhateyên heyî êriş nûrên qetil'am newne çêkirin niha çiqas Thomas Barak bêje jî lê ev têrê nake pêwîst e şerê sekinandin heta şer nevê sekinandin tu nikarî tu nîqaşekî pêş bêxî yanî hêzên Sûriya Demokratîk Rêveberiya Xweser Bakur û Welatê Sûrî Meclisa Sûriya Demokratîk ev hemî jî didin nîşandan yanî ji bo ku Sûrî aram bi pêwerê sekinandin heta diyalog pêş bikeve şer niha tenê erê di herêmê me de di herêmê Bakur û Welatê Sûrî de şer çênabêlê milekê dî de pêkhateyên Sûrî têne kuştin pêwîst e ev qetil'amê derheqê wa de werin sekinandin heta tu karibî diyalogê pêş bêxî ya dî gelek daxuyanî de derkevin bêjin çend roj 20 roj 3 roj heyvek du heyv gerek qesedê wisa bike ev hemî daxuyaniyên bê watine bê meعنe ji ber pêwîst e itîfaq hatiye kirin gorî vê hevpeymana dihê adarê ku ji heşt xala pêk tê pêwîst e alanên dagirkerî gel vegerê ser axa xwe pêwîst e şer werê sekinandin pêwîst e civaka Kurdî û Bakur û Welatê Sûrî werê nas kirin pêwîst e ev gavar neavêtin heta tu karibî beşdar bî di nav Sûriya nû de vî şeklê niha tu nikarî yanî gav bavêjî yanî çi hevpeymanek werê kirin jî wê tu wateyeka xwe nebe wê ti giringiyekê xwe jî nebe کاک ئەکرام ساڵح موسلیم دەبێژە
هون دەسەڵاتی کە لە شامێ هەنە دەسەڵاتی ما متمانە بە دەسەڵاتی شامێ ناکەین چەوەن قەسەد متمانە بە دەسەڵاتی شامێ ناکە Yani destelatê Şamê niha gerek hine gav babiş. Ji bo ku bibe destelatekî Şamê, ji bo ku Sûrî giştî, ji bo ku bê destelatekî Mayê pêwîst e min got jî hinek gav babêjî. Yek qetil'amên derheqê netawa de pêk tê gerek werin sekinandin. Du pêwîst e destûrekî bingehîn werê avakirin herkes mafê wî werê misogerkirin tê de û çareserkirin. Pêwîst e ev şerê ku tê kirin werê sekinandin. Ya çarê jî dagirkeriya ku li ser axa Sûrî heye gerek ji werê derxistin yani dewleta Tirkiye dagirker gerek ji axa Sûrî derkeve. Hinek bihanê xwe hebûn em hat ortê de tu bihane nînin. Ya pêncî gerek gel koçberên ku heyî serê Kaniyê, Efrîn, Girê Spî, her wiha Cerablus, Ezaz ev nav vegerin malê xwe. Niha dagirkerî li wir heye. Dema ev nevekirin, dema destelata Şamê jî Tirkiye weke dagirker nebîne. Dema gela tune bike, dema behsa tek al bike, tek reng bike, tek netew bike, tek mezheb bike, tek ol bike. Tu pêre nikarî diyalogê bike, tu pêre nikarî pir tefahumê jî bike yani. Ma gelê Sûrî derbarê çi de ji bo ku Sûriyekî azad, Sûriyekî nenavendî mafên gela werê parastin rabû ser hildankirin. Ev 14 sala şoreşekî duê astî de dê meşandin. Dema ku nevekirin tu çawa tê karibî diyalogê bi Şamê re bikî, tê pêre ser çi esasî lev jî bike yani. کاک ئەکرەم چەند ڕۆژی ڕابردوو یادی سیانزە ساڵەی شۆڕش ئاواکردن ئێستا ڕەوش لە باکوور و ڕۆژهەڵاتی سووریا چەوانە Niha ji xeberî çend roja salvegera sêzdemîn ya şoreşa nۆzdehê têrmî hebû. Ev şoreşa ku ji bingeha xwe ji civaka giştî digirê ji ber şoreşekî gelerî bû, şoreşekî ku herkes tê de bejdar bû pêşengtiyayê gelê Kurd kir, lê di nav de jî pêkhateyên Sûrî giştî cê xwe girtin. Niha ev şoreşa herî rast ku di Sûrî û Rojhilata Navîn de darket. Çima ji ber ji nîvê sîstema yani ev sîstema ku tê pejrandin am sîstema Bakur Rojhilatê Sûrî sîstemekî ji hundir wê Rojhilata Navîn derketiye. Ne sîstemekî ku niha dixwazin Rojhilata Navîn bikin. Ev di hundir wê Bakur de herkes karî jiyan kê bi rengekî aram, bi rengekî mafê wî parastî, zimanê wî parastî, çanda wî parastî. Ev sîstem herî guncava ji bo Sûriya nû. Yani ku ji bo ku Sûriyekî nû avakê pêwîst e herkes cihê xwe tê de bigire. Ev najî ku ev sîstema herî guncava ji bo Sûrî jî ji bo Rojhilata Navîn giştî ji ber ku di Sûrî de yazdeh netew hene neh pêkhate hene. کاک ئەکرەم داخۆیانیە ئەردوغان لەبارەی چەککردنە قەسەد ینی هەڵوێستە قەسەد چییە؟ Yani berê qesedê daxuyaniya xwe de yani dibêje ku gerek çek werê dayîn lê di rewşa heyî de tê çek çawa bideyînî. Şer heye, qetil'am hene, êriş hene, gev hene. Rojmanekî pir tûn tu ji beramberî Bakur Rojhilatê Sûrî tê meşandin. Tê çawa çekê deyînê tu nikarî yani çekdayîn tê diwateya teslîmgirtin tu nekirin. Yani han li Swêda dibêjim bila qesedê werê me biparêzî. Niha li ber avê Elewî band dikin qesedê werê me biparêzî. Min got jî yani dema zemînekî ava kirin tu nikarî ne çekê deyînî tu nikarî ne beşdarî nav hêza niha heyî de hey ji ber ku niha artêşa Sûrî qetil'amê derheqê pêkhateyê de pêk tênî. Berê artêşa Baez pêk danî niha jî artêşa Ehmedî Şerê pêk tênî.
Yani pêwîst e ev herkes vêna bizanibe yani. Niha di Sûrî Bakur û Jilatê Sûrî de Hêza Sûriya Demokratîk hêzekî hatiye avakirin ji bo parastina gel. Ne hêzekî, ne hêzekî ku dixwaze dagir bike. Hêzekî ji hemû pêkhateya pêk tê Kurd, Ereb, Siryan, Çerkes herkes di hundirê wê de cih xwe digirî ev ji bo parastina gel. كاك أكرم Parastina أجر pêkhateyên كاك heye. أكرم أجر قصد نبيت قال لي باكور رشلاتي سوريا لما ترسيد أنا لسر قتل عام. Belê. Wê qetilhamên pir mezin der heqê gelê Bakur û Jilatê Sûrî de pêk werê. Elewiya çekdanî qetilham der heqê wê de pêk anîn. Niha durzî ji ber ku çek nadin êrişên pir dijwar der heqê wa de tê kirin. Qetilham der heqê wa de pêk tê kirin. Ev çend roja ser sosyal medya ev kesên tundirav gefên pir mezin beramberî Bakur û Jilatê Sûrî dixwin. Bi taybet gelên Kurd. Tamam qesedê çekdanî kê gelê Kurd biparêze? Ev çend sala ji bo gelê Kurd ji bo parastina gelên Ereb, Sûriyan, Çerkes qesedê tekoşînekî pir mezin dide û bedêlin pir mezin didan. Niha carekê dî Daeş van nûjen bûye li Swêda beyreqên Daeş li ser milê va kesan e û êriş dikin û bi navê dîsa kuştin dikin. Êdî nevê Kîevê herêmê rêzê كاك أكرم qesedê أجر hêza أجر parastina قصد Bakur û Jilatê Sûriyê. هبالك هبالك أو داخوانا دبيجن كأجر قصد بتشنا ناو ارتش ناو خويا سوريا أو يبجل لناو أو وزارتي ناو خو جايوانينا تو دبيجي شي آيا وزارتي ناو خو جاي جن هنا Di sîstema hey jin nasnakê çawê artêşê de cih bigirî. Pêwîst e di mêjiyê xwe de di hişmendiya xwe de guhartin çê bibe heta YPG başdarî nav hêza hêza Sûriye hey artêşa Sûriye hey artêşekî ku nasnama jin nasnakî hebûna jin nasnakî jin wek aracekî dibîne jin heta niha jî jinê Elewî birin li firotin yani. Artêşekî wisa ku jin nasnakê YPG ji xwe nikarê mutlaq nikarê cih tê de bigire. Pêwîst e di Sûriyê de guhertinekî bingehîn werê çêkirin. Heta YPG cihê xwe karibê tê de bigire yani. Hêza yani kiryarên ku niha tê nekirin ne kiryarên ji çeteyên Daeş dûrtirin yani. Aynı zihniyet, aynı rêbaz bes nav cuda ye. Pêwîst e di zihniyeta dewletê de guhartin çê bibe heta Hêzên Sûriya Demokratîk û YPG ji wek artêşa jin karibê cihê xwe tê de bigire bi şeklê hey pir zehmet e û nikarê jî yani. أكرم روشة كرداني عفرين شوانا Niha gelê Kurd Efrîn bi taybet yani êşekî pir mezin kişandin heman demê de berxwedaniyekî pir mezin jî didin nîşandin. Yani berxwedaniya we di asta cîhanê de tê naskirin. Yani çiqas êrîş hatin kirin jî berxwedan carekê dî rastî êrîşa hatin kirin. Niha li Tabqa hinek cih bûne, li Cezîrê hinek cih Raqa hinekî cih koşîna xwe berdewam dikin. Ew jî dibêjin hem nikarin vegixwe heta dagirkeriya Tirkiye çeteyên ser Tirkiye ve hene nikarin vegerin ser axa xwe jî pêwîst e ev axbarê bin dewleta Tirkiyê derkeve damanat hebe heta gelê Kurd Efrîn vegerin cih xwe ne tenê Efrîn girê spî serê kanî jî heta karibin vegerin. Bi şeklê hey nikarin vegerin ji ber kesê vegerê jî der heqê wî de birpêkirin sûcên pir mezin tê nekirin. Ji ber wisa tu damanek nîne heta niha pêwîst e damanek hebe heta karibin vegerin. Niha gelê Efrîn Mugul jî tekoşîna xwe di gerek qada de dine meşandin. Tekoşîna we heta niha jî كاك أكرم هندك ميديا دبيجن سالي 2026 مظلوم عبدي دبيت السرك كوماري سوريا هون هوال شوانا yani medya dibêjê rast e. Ji xwe erkê serekeye ku Bakur û Jilatê Sûrî û Hêzên Sûriya Demokratîk
پێشەنگتیەکیش سووریا دموکراتیک ئاوا بکەین سووریا گشتی خەباتێکی وسە دوێ ئاستی دەگەرە کوێریکردن و تێکردن جی هەز باوەرم یعنی من دەستپێکا خافتان خۆ دەژی گوت مگۆش بووی سووریا ji bo ku Sûriya aram bibe, ji bo ku Sûriyekî her kes tê de hevdû himêz bike, Sûriyekî ku ji vê qirîzê derkeve, Sûriyekî ji vê fewdayê derkeve, pêwîst e sîstemekî wek sîstema Bakur Rojhilatê Sûriyê li wir were pêkanîn. Sîstema netixwe demokratîk. Çima em bi ısrarın ji ber ku ev sîstemekî ji hemêza rojhilata navîn derketiye yek. Di du Sûriya pirreng mi gocî neh 11 pêkhata hene, neh netewtê de hene. Ev sîstemekî bi yek reng nayê çareserkirin. Niha wek medya jî bêje ku Mazlûm bibe serokê Sûrî esas ku projeya netewya demokratîk li Sûrî tevayî belav bibe. Ev naye. Herkes çima vê bang dike? Herkes bang dike zanî ku Hêzên Sûriya Demokratîk hêzekî aştiyane ye. Hêzekî ji bo parastina gel hatiye avekirin. Hêzekî ji bo ku garibê Sûriyekî demokratîk aveke. Sûriyekî careke dê bibe dewletekî di asla rojhilata navîn de rola xwe bilezî. Niha Sûriya ji wê rolê ketiye. Tenê yek rêbaz heye ew jî ku Sûriyekî demokratîk navendî were avakirin ew jî projeya ku ya herî temsîl jî dike projeya Bakur Rojhilatê Sûriye projeya Kak Ekrem wekû duayîn pirsiyar paşî 11 sal li şoreşa nisbeta gendalî li îdareya Xweser seda çend e? Nisbetekî pir kêm e niha ez nabêjim kêmasiyê wê tune ne kêmasiyê li rêveberiya Xweser hene. Lê di nav şert û mercên heyî de gorî derfetên heyî xebatekî pir mezin tê meşandin. Ev xebat jî astekî pir mezin de her kes bi nirx lê dimeyzînê. Lê di hinek dera de hinek kêmasî hene em nabêjin. Ev sîstemekî nû e niha pratik ser erdê pêk tê. Di serî de gerek hişmendiyê de guhartin çê bibe heta tu karibê sîstemekî demokratîk tu ava bike sîstemekî ku her kesî hundir wê hevdû de himêz bike sîstemekî ne ser esasî sîstemekî kapitalizm gendelî tê de hey. Ji ber wisa niha rûxmê tiştê hey lê sîstema herî baş sîstema herî ku tê de xebatek tê meşandin sîstemekî ku kêmasiyê wê kêm in ne kêm in pir kêm in ew jî sîstema Bakur Rojhilatê Sûriyê ez nabêjim her tişt çar kêmasiyê hene rast e lê di şert û mercên heyî de dûrpêça ku Bakur Rojhilatê Sûrî tê de hey di êrişên ku tê de hey ev 13 sala êrîş nehatine seklandin dûrpêç nehatiye vekirin sîstema heyî karîbû gelê herêmê biparêze û karîbû di astekî pir mezin de sîstemekî hem xizmetguzarî hem îdarî hem civakî hem siyasî ava bike. زۆر سپاس کاک ئەکرەم ڕۆژنامەوان لە ڕۆژاوای کوردستان لەگەڵ ما بوویت سپاس بۆ te سپاس بۆی وەژی زۆر سپاس هەر بژین بینەرانی خۆشەویست لەگەڵ کاک ئەکرەم وەک ڕۆژنامەوان لە ڕۆژاوای کوردستانەوە گفتوگۆمان کرد لەسەر ئەو ڕەوشە مرۆییەی کە ئێستا لە ڕۆژاوای کوردستان هەیە لەسەر ئەو بارودۆخەی کە ئێستا قەسەدی تایە لە سەردەسەڵاتی شام کە پێکەوە گفتوگۆەکەن هەر بژین کاتێکی خۆش بۆیەوە